Di werzê werzişiyê yê Zankoya Newroz û bi helkeftina 8 Mars Roja Cîhanî ya Jinan, Zankoya Newroz çendîn çalakiyên werzişiyên corewcor encam dan. Ji wan qaremaniyan basketbola sêfî sê ser asê keçan bo zankoyên parêzgeha Duhokê hatine encamdan. Û paşan nimayişkirina yariya taekwondo û nimayişkirina yarîkerekê xwedan şan ser tepê. Di yariya dumayîkê de ya basketbola sêfî sê her du zankoyên Duhok û Zankoya Newroz yariya dumayîkê encam da û Zankoya Duhok şiya serkeftinê ser Zankoya Newroz tomar ketin û bi nasnavê qeremaniyê bihête xelat kirin. Wekî destpêşxeriyekî Zankoya Newroz evroke wekî bêjin çalakiya siyê ye em dikeyn me dest pê kir bû me sê qaremanî dest pê kirîn yêt werzişî êk ji wan ya tapapê bû navbeyna hemî zankoyêt parêzgeha Duhokê de bû û ya duwê jî qaremaniya tapa tensê bû ew jî yanî navbeyna hemî zanko de bû û evroke ku ketet 8 adarê de basketbola bi tenê ev ya qutabiya bû ya diya ser astê stafê akademî bû û fermanbera bû. Ekîd ev qaremaniyê dê dewrekê baş hebîtin taybet bû me wek em yarîzanan û hem rahêneran hem dadvanan pitir rolê xwe tê de bibînîn. Çunkî ev cûre xûle pitir yanî hêzê dide me pitir şarezayî bi me çêdiketin yanî bo me diyar diketin ku em nehatîne îhmalkirin heta nûke. Tê da zanîn ku Zankoya Duhok nasnavê qaremaniyê hate xelatkirin û rêza yekê hat û Zankoya Newroz li rêza duwê hat û Zankoya Zaxo rêza siya di qaremaniya basketbola sêfî sê li ser asê keçan û li dumayiyê jî xelat ser serkeftiyên yekê û duwê û siyê hatine dabeşkirin. Şivan Xalid, Kanalê Badînan, Duhok.